Li gor rojnama Washington Post, eger îdara nû ya Amerîka di paşerojê de harîkarî û piştevaniya wan neket, Opozîsyona Sûriya hizrê dê li bijardeyeka dî ketin û ji wana jî hevpeymanîkirin li gel grûpên tundrew bi taybet rêkxirawa Qaîdeya terorîst. Rojnamê belav kiriye, grûp û layanên opozîsyona Sûriya li hember dûriyaneka metirsîdar in bi taybet piştî ku Donald Trump di demê bangeşa Bijartina Serokatiya Emrîka de tekîd kiribû, di demê wergirtina postê serokatiya welatî de hemahengiyê li gel Rûsya û Dîmeşq diketin bo jinavbirina terorîstên daiş li Sûriya. Bo wê mebestê jî layanên opozisyonê renge bo qonaxa bihêtin hevpeymaniyê li gel grûpên tundrew encam biden. Ew jî bi armanca parêzgarîkirin ji wan deverên ku berî niha kontrol kirîne. Rojnama Emrîkî ew çende jî berçav kiriye. Grûpên tundrewên navxwe ya Sûriya ji layê çend welatekên kendav hatine pirçikkirin û harîkariyên serbazî bo têne hinartin. Ew jî êke ji wan egerên ku layanên opozisyonê neçar diketin di paşerojê de û bi awayekê nerastewxwe hevpeymaniyê li gel wan grûpên tundrew encam bidetin. Berî niha di çend helkeftan de Donald Trump serokê nû yê Emrîka derbarey awayê serederîkirin di gel qeyrana Sûriya rexne li îdara Barack Obama girtibûn, bi taybet di mesela pirçekkirina çend layenekên opozisyona Sûriya û tenanet di hevdîtineka telefizyonî de li gel Hillary Clinton, kandîda Demokratan behsa wî babetî kiriye. Rojnama Washington Post behsa wê çendê kiriye. Çend berpirsekên opozisyona Sûriya rexne li îdara Obama girtîne ku wek pêdivî pirçek nekirîne û bi tinê di demê salên borî de bi merc harîkariya serbaziya wan kiriye ku eve jî egerekê dî ye da ku opozisyona Sûriya li dîv hevpeymaneka nî bigerîtin bo rêbirêbûna supayê Beşar Esed û hevpeymanên wî.